Ne gurokek hat wê tê û ne daşek dîbûn û mehwer berdan bi şêv û sehebîn, erzaqê xwe, miwelidêt xwe, tankêt xwe, çend tiştê xwe hemû li dewsde hêlan. Hewşê vil bi re derbas bû li ber mer. Ev xayintî enga mehwer berdayînî ya berî jî pîstir. Em hatin em jî ketine qendîla ji dalê de û em hatine ev vir û em ji vir çûne Dêrkê hevala hat terempêl anîne derê gêlî. Bawer bike heke hevalin me ve nehatibûna ev hezara bi şerî ji têhna û nêza li çiyê de dimir. Ma meylûnek bi şer hebû, hemû kete çiyê de, ne sîbak bû, ne matorek bû, av nebû vexwe. Û êdî çûne Kurdistan diwenisî bûn bêja tên bêjna ma hûn dînê har bûn hûn li çiyê de man beheka. Daş û hemû kuştibûna çîl dûweyê. Pa min got Xwedê mirina bi şeref bi saxîtiya bê şeref çêtir e. Bi şerê bê şeref be saxîtiya wî çir e. Na ma yekil til ezêr de dî, na ma seyterek dî, na ma pêşmergik dî. Erebî bi kurde çûn. Ev şêfa ma baz da. Ji Qendîlê heta bi Lofa Jorî ba merkeza Şirta hemû teremtêlê dê zêdiya li dû yek bûn, nehêla kitek bi ser keva. Heta DAIŞ gihayê teqrîba hezar zilam û jin û zarokî Êzidiya êxsîr kirin. Ne şevala bû hezarî Êzidî li çiyayê Şingalê ji têhna û nêzad mir. Hezar. Erê Xwedê ez hatime ser vê ava pîrexayê hingî bi şerî ser bû av dixewidî diketina avê min nikarî zavê vexwe. Ka hinyeka feratek jê diherikî min nikarî vexwe. Tiştekî vê zehmetir hebû. Rebbil Alemîn hîçka kinya da ava kirî. Ne derek emirandiye, ne malek, ne gundek, ne eşîrek, ne dewletek ma tifaq heba. Tifaq heba wê emir e. Wextê emirî jê nabe ma bê tifaq bibe. Hec gava bê tifaq bû wê jê bû. Yanî bi giştî anîna ziman êş û xiyanet û lehengiya ku me dîtî. Êşek pir mezin xiyaneta sedsala 21an û lehengiyeke bi fedayîtî bêhesab bû. Ez dikarim behsa ew ê êşê bikim. Bêjeya ji Çiyayê Şengalê bipirsin. Dema ku ew dayik û ew zarok pêxwas di wî çiyayê de dihatin, di wê kele germê de ji tîna difetisîn yan jî ew pîle însanên bi emir mezin ji têhna û tîhna fetisîn. Ez bawer dikim çiyayê Şengalê zimanê wê hebana wê ev çîrok wê ev dibêje ev êşa ku vê civakê jiyan kirî. Wî ji we re baştir bigotane. Ne bi wêneyan û ne bi vîdeoyan û ne bi gotinan mirov dikare behsa wê êşê bike.